Ji hembêza Erdogan ket hembêza El Esed. Sîxurê dualî li dij gelê Sûriyeyê. Newaf Raxib El Beşîr kî ye? Sala 2011 li dij hikûmeta Şamê dengê xwe bilind kir û xwedêgiravî niwênertiya qebîleya El Begarayê dikir. Lê belê piştre daxwaza azadiyê ya xwepêşanderên Sûriyeyê beravêtî kir û piştgiriya xwe bo hilbijartina El Esed ragihand. Hingî ji keştiya Enqereyê xwe avêt Şamê. El Beşîr vê gavê li Dêra Zorê çi dike? Ji rojavayê Firatê ango ji deverên hikûmeta Şamê bi dehên çekdaran bi rêya avê dişîne rojhilatê Dêra Zorê. Tevî ku dîmenên wan hatine eşkerekirin jî lê navê zarokên êlên Dêra Zorê li xwe dikin. Li gor agahiyan bi rêya van çekdaran bazirganiya madeyên hişbir û çekan dihat kirin. Îro rojî êrîşê Hêzên Sûriyaya Demokratîk dikin û mal û milkên şêniyên resen talan dikin. Xwediyê gotina ev 40 sal in em bêrûmet in, bi fermana hikûmeta Şamê daye dû derxistina fitneyê û hewl dide rêya xwe ya bazirganiyê veke. Lê belê qebîleya El Baggarayê bi daxuyaniyekê xwe jê bêrî kir û hişyarî ji fitneyê da. Hesedeyê jî li dij wan komikên çekdar û yên DAIŞ'ê operasyona xurtkirina ewlehiyê didomîne û piştrast dike wê kaniya van çekdar û sûcdaran zuha bike.